Ji bo parastina jiyana zarokan li Sûriyê rêxistina UNICEFê ya zarokan ya bi ser Netewên Yekbûyî bang li aliyên şer li Sûriyê kir ku berpirs bin li hember parastina zarokan û dibistanan û li gorî belgeyên dawî yên Netewên Yekbûyî di sala 2014 de nêzî 670,000 zarokên Sûrî yên asta destpêkê bê xwendin mane. Ji hêla xwe ve nûnera UNICEFê li Sûriyê Hena Singer di riya daxuyaniyekê de diyar kir ku dive hemî aliyên şer li ser vê yekê agahdar bin. Hena Singer tekez li ser wê yekê kir ku di dirêjahiyê du heyvîn borî de 68 êrîş bi ser dibistanan de hatin û bi sedan zarok hatin kuştin û di sala 2014 tenê de milyonek û 600,000 zarok li kampan dijîn û bê xwendin mane. Di heman babetê de rêxistina UNICEFê di heman babetê de diyar kir ku rêxistina DAIŞ'ê jî gunehkar e ji ber ku korsên tekfîrî li ser zarokan xwendin dide û ev yek dibe texmîn ku nifşek rabe li ser ramanên radîkalî.